Temaşevanên birêz raporta PDKS'ê ya siyasî ya meha Cotmehê gotûbêj dikin li gele mêvanê xwe birêz Mihemed Elî Îbrahîm endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya şirove dikin. Birêz Mihemed hevdema te baş bi spas ku tîro mêvanê me ye. Ji raporta siyasî dest pê dikin ji xwe behsa mijara lidarxistina Komkara Erebî li Cezayirê dike. Di Komkara Erebî ya ku li Cezayirê hat lidarxistin jimareyek mijar hatine gotûbêjkirin. PDKS û mijarên ku di lûtkeya Erebî de ya li Cezayirê hat lidarxistin çawa şirove dikin dest pê kê dikarin bikin? Demê we û temaşevanên hêja û hemî karmendên arkê bi xweş û rehetî be. Berê bê guman rapora siyasî ya partiya me Partî Demokrat Kurdistan Sûriya li ser gelek babete hat axaftin yek ji wa ew rûniştina Mutemerê El Quma El Erebî ya li Cezayir hate danîn ji wan gelek babet hatin behskirin yek ji wa Dawa rijêmê kursiyê Sûrî mabû vala dawa neke nehatibû kirin. Ji ber ta wek îro mewqifê piraniyan dewletên erebî têkiliyê Sûrî bi rijêma Îranê re ji ber wê yekê sedemê wê heta wek îro ew alozî û nexweşî û wez'ê Sûrî ta wek niha mewqifê û helwestên dewletên erebî jê diyar e nexwestine û ciyê wê temayî maye vala. Di do li ser rewşa ser wez'ê Filistînê da naskirin, da xuyakirin no em avakirina dewleta Filistîn ya serbixwe û musteqil re ne û ev piştgirî ji Îranê wek dewletên erebî teb'an ew mewqifê û helwesta we. Ya dudiyê ew bandor û dixûtat û Tiştên tên kirin ji aliyê Tirkiye û Îranê tedexulatê wê Sûriya de, di Iraqê de ew li pêşiya wê sekînin û red dir ser kirin. Ve babetê he taybet li ser vê mijarê hate sekinandin li vê kongrê he de û ev babet hatin gotûbêjkirin li ser tedexulatên Îranê û ya Tirkiye taybet teban wextê em te naskirin ew jî ê di Kurdistana Iraqê de ê di Rojavayê Kurdistan de her wiha her dewlet bandorek ew dixotat û fişarek mezin li ser va ewatiyan û va dewletên erebî ew helwest û ew mewqifistan nerazîbîna xwe dane xuyakirin ser kongir li ser rûniştina Quma Erebî ya li Cezayir hate danîn. Ew babet di qumê de ev hate babetkirin. Baş, ji xwe birêz em ê xal bi xal yan jî mijar mijar em ê li ser rawestin û em ê şirove bikin. Yekem mijar ji xwe di raportê de min got ew lidarxistina Komkara Erebî li Cezayirê bû. Em ê bên li ser mijara di dwaya ku PDKS di raporta xwe de ronahî xistiye ser ew jî hewlên her sê welatên gerentor Tirkiye û Rûsya û Îran ji krîza Sûriyê re. Ji xwe û dîtina çareseriyek siyasî ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê li gorî lihevtêgihiştinên Asîtana ev her sê welatên gerentor dikin. PDKS van hewlan li gorî lihevtêgihiştinên Asîtana çawa dinirxîn gelo? Di nerîna me de wek ku Partî Demokrat Kurdistan Sûriye, dewletên Asîtana, Rûsya û Îran û Tirkiye Ew dixwazin wek tê navkirin îltîfafê li ew çareseriya siyasî ya nevdewletî taybet di Mutemerê Cinêv de. Dixwazin li pêşiya wê biqurbin û eva hejî serkêşiya Rûsan e. Rûs dixwazin vê babetê bînin dijî mesalih û mesalihên dewletên xerbî. Pêşiya wê dest dikin û eva hejî razîbîna Îranê û Tirkiye ne ji gorî berjewendiyên wan. Di menteqê de devera taybet Sûrî de îro Rûs vê serkêşiyê dike û ev kongir û ev rûniştin û yê Astana û Soçî û berdewamiya wa her wiha tê vê watê ew wate ku taybet vê taliyê de ew şerê hatin daketin navbera Rûs û Ukrayna de Rûs li ser vê babetê hev baş kar tîne û Têkilî û levhatin navbera berjewendiyên Rûsa û Tirkiye û Îraniya li ser vê halê mutefeq in ji ber pêşiya mesalihên dewletên Rojava de bisekinin. Bi tir eva heye. Baş birêz li ser derbasbûna Deseya Tehrîrê Şam boy Efrînê û navçeyên bi ser ve. Raport dibêje bi fermana Tirkiyê Çekdarên Cebhet Nusra ji xwe ku berê bi Cebhet Nusra nas kiribûn ha bi Desteya Tehrîrê Şam tê naskirin. Ev yek çawa tê şirovekirin? Li gorî nerîn û li gorî ku PDKS'ê dibîne. Piştî derbasbûna Cebhet Nusra ji Efrînê re, hevkêşa Efrînê gelo ketiye çi qonaxekê de? Belê, wek ku em dibînin, wek ku Partî Demokrat Kurdistan Sûriye, eva hejî bi rastî peywendî û razemendiya Tirkiye ne, Tirkiye Heyet Tehrîr Şam dawe kir, ew tê Heyet Tehrîr Şam ya Cebhet Nesre ku derbazî Efrînê bibin, wê menteqê radestî xwe bigirin. Eva he daw ew ronaya keskê ji qîbel Tirkiyê ve û piştevanî jî jê re hat kirin heta derbas bi. Ji bo wî gelek xal û mercê xwe ji xwe re pêk bînin. Wek we jî amace pê kir. Hinek ew danûstandinê navbera we û rejîmê de bibe kaxezek di wa danûstandina de re pê feydê ji xwe re jî bînin û kesba demê bige. Di do hinceta wê bikare berevaniya hudîdê xwe bike. Li ser ew wê dirêje wê deverê bikare berevaniya wê bike. Ya sisiyê vê hêzê were îstixdamkirin, were bikaranîn şerê qesede be. Eva hev rastî ev in armancê Tirkiya pê û ji ber ya muhimtir jî Tirkiya dixwaze wê menteqê radestî yan mesehekî vala jê re bihêlin ji bo ew kesên penaberê li Tirkiye ewa vegerên wê deverê zêdeyî milyon kes hene penaberê Sûrî ne vegerên wê mesehetê li ser esasê rehetîkî ji xwe re çêke ji bo întîxabatê 2023 di meha Hezîran de yê bê li der anîn ew halekî elamî wek dîayetek ji xwe re bide bide kirin ji bo ew muarada Tirkiye muarada nîzamê muarada Dewleta Tirkî ya daxilî ya hundirîn ji xelkê re bêje em ê rehetîkî çêkin vê xelkê em ê vegerênin ev penaber wê nemînin Tirkiye de ne ji bo kaxeza xwe întîxabatê bê de xurtayî bide pêkanîn û ya ji cê wêdatir jî dixwazin dixwazin piştî wê menteqê wê deverê radestî radestî Heyet Tehrîr Şam û Cebhet Nasr bike, Nesra bide kirin. Piştre wê ew bibe wereqa tefawut navbera we û nîzama Sûrî de li ser esasê wê menteqê û wê deverê radestî rejîmê bike dewleta Sûrî wek rejîm. Birêz Mihemed, ji xwe her wiha raporta PDK ya siyasî ya meha Cotmehê behsa berdewamiya serhildana Rojhilatê Kurdistanê û gelê Îranê dike. Ji xwe ev serhildan ketiye meha xwe ya duwan de. PDKS berdewamiya serhildana Rojhilatê Kurdistan û gelê Îranê çawa şirove dike û bi nerîna PDKS gelo piştevaniya navdewletî ji serhildana Rojhilatê Kurdistanê di asta xwe ya pêwîst de ya na? Belê ji xwe ew e ya êş û derdên xelk û miletên devera Rojhilata Navîn taybet em wek Kurd. Me ezmûnek mezin va derbarê va halatê he de hene. Taybet Kurdistana Rojhelat. Ne cara yekemîn e, bi caran e ev serhildan û xwepêşandan û ev karê he hatine kirin lê mixabin bin çavgirtina Dewletên zolhêz, dewletên xerbî, dewletên yê dibêjim nafê mafê mirova dixwazin ta wek niha bêdengîkî ne li qasî rewşa ku xelkên Kurdistana Rojhilat tê re derbas bûn yan miletên Îranî bi tevayî. Diyara dua ya sisyan ev xelke dikevin kolana de, dikevin cada de lê mixabin bê xweyî dimînin, bê hêz dimînin, bê quwet dimînin, piştgîrî ji wan re namînin, tevr û miletek berxwedanî gelek mezin kirine. Ev ew mumkin e va rojên bê wexta du heyvê wat berdewam bibe ta wek niha ew hêz û ew piştgîrî û ew quwet ji wan re nehatiye kirin. Em jî dibînin Cihê mixabiniyê û cihê esefê ye, çawa ev miletê he tê şewitandin, tê kuştin, binçavgirtina va hêz û quwetên ku badikin mafên mirov e. Eva he cihê rastî mixabiniyê em wek PDK-S em dibêjin miletên Kurdistana Rojhilat û hemî xelkên Îranê ê ku di vê derbarê de nexweşî û zehmetî û girtin û eşkencekirin û kuştin û revandin tê kirin ji aliyê rejîma Îranê ve tê wê wateyê ku heta wek niha mesalihên hinek dewletên xerbî hene ku ev rejîm bimîne wek xwe lê lawaziyê jê re çêdike wek tê naskirin bi erebî istinzaf taqat hundirê Îranê de em pê dizanin îro Nerxê dolar beramberî tîmenê Îranê gihayê 38 hezar a. Yanî eva halegî îqtîsadî xelkê wê birçîbîn û feqîrbîn û hejardî bi ser. Vê kuştinê û vê nexweşiyê de tê ew kirin. Birêz em ê bên li ser rewşa Herêma Kurdistanê û Iraqê ji xwe her car di raporta xwe de ronahiyê dixe hem li ser rewşa Herêma Kurdistanê hem jî li ser rewşa Iraqê bi giştî û siyaseta ku li Iraqê tê meşandin. Em ê bêhtir li ser kongreyê çardehan yê PDK ku li Duhokê pêş çend rojan hatibû lidarxistin em ê bisekin. PDK-sê çawa lidarxistin û serkeftina Kongreyê çardehan yê PDK dinirxîne û çi bandora kongir li ser Rojavayê Kurdistanê heye li gorî PDK-sê? Belê, ji xwe bi necah û serkeftin bi kongirê cihê xwe girt. Kongirek bi hêz û quwet, bi hemî îmkaniyat û taqatên xwe ve, bi serkeftinek mezin, xwînek nih, Armancik baş hatin danîn, tertîbatin ser rewşên rêxistinî û tanzîmî. Her wiha cenabê Serok di kongir de da tekîdkirin ku divê ev kongre, ev kesên tên hilbijartin cidî li ber karê xwe, li ber barê xwe berdewamî were berdewamkirin. Zaîden tişta giring tê de ew nama cenabê Serok dayî naskirin, nama dîrokî ya Mela Mistefayê Berzanî radestî Şehîd Îdrîs û û cenabê Serok kire ku berdewamiyê wekû bi xurtayî û bi hêz êgirtin û xweragirtina vê partiyê. Ev partiya xwe neçemandinê yê me em wek Partî Demokrat Kurdistan Sûriya duynin ew e semama eman semam emana kurdayetê ye, semam emana dilsoz û kurdperweriyê ye. Ew e hêlîna kurdayetiyê, partitî kurdewariye û kurdayetiye û proja netewî ye. Serkeftina wê serkeftina kurdan e, serkeftina proja netewî ye. Em wek Partî Demokrat Kurdistan Sûriye wê dibînin û daxwaza serkeftinê û serkeftî ne jî. Partiya xweneçemandinê em wisa dibînin. Her wiha li ser astê Iraqê ev partiya yekemîn partiya bi vê hêzê, vê quwetê kariye cihê xwe bigire. Îro Partî Demokrat Kurdistan li ser astê Iraqê tevayî cihê xwe girtiye wekû hêzek û quwetek di pêşeroj û avakirina hemî hikûmetên pêşerojê de nê were avakirin besemat û nerînên partî û daxwazên partî tê de tê de xuyayîne û tê de berz in. Dikarîne herdem daxwaza partî ya Partî Demokrat Kurdistan ew e ku Iraqê gilevhate bi rêk û pêk bikare xizmeta xelkên Iraqê tevayî wek û xelkê Kurdistanê jî. Dawîn pirsyar ji xwe rapor di dawîn raporta xwe de behsa mijara Rojavayê Kurdistanê ronahiyê dixe ser dawîn pêşhate û pêşveçûnên ku li Rojavayê Kurdistanê têne kirin, rewşa ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe û em bêjin derdeseriya xelkê. Yanî li gor raporta PDKS'ê siyaseta PYD'ê ya ku girtiye ber li Rojavayê Kurdistanê heta çi radeyekê fişarê li xelkê dike ku koçber û derbeder bibin gelo? Belê siyaseta PYD ta wek îro ji destpêka xwe ve ji 2011 û 12 ve ta wek îro berdewam e. Ew siyaseta şaş û xelet û çewt derheqa xelkê me di Kurdistana Rojava de. Ta wek niha girtingihê wa xelkê me çarenivîsa wan nediyar e, revandiyên me hene, heta wek niha xelkê direvênin, wed'ê medresa, wed'ê qutabiya, pêşeroja xelkê me û miletê me ta wek niha ew bernamejên wa ê danîn tarîbûnîgî têxin pêşeroja xelkên me danê. Di qotabiya de, di warê warê xwarinê û meîşetê di Kurdistana Rojava de xelkê me gelek lawaz bûye, tengav bûne, nexweşîgî zehmet tê re derbas bi. Zaîden hala nexweşiye ku li wê dirê peyda dibe, bê çareserî, bê peydakirina dermana û pêwestiyên nexweşa ji wê dirê re. Eva hevrastî ev karê wa di hemî asta de, ser astê siyasî wekû Lev hatin wekû yekhelwestiya Kurda ta wek îro binpê kiriye. Heta wek niha binpê kiriye. Zaîden wed'ê meaşî bi roj û roj ber bi nexweşiyê diçe. Di hemî hale jiyanê de nê çi heta nanê xelkê, mazot, mehrûqat, çûn û hatin, meselê dermana, meselê nexweşiya, meselê xesta, mesela xwendinê eva hev hemî rojane ber bi paş va çi. Tu pêşketin tê de çênebîne, mixabin wê esefê de ye. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Mihemed Elî Îbrahîm endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna.